Li ser vê mijarê ez ê gotûbêjekê digel birêz Doktor Beyar Doskî, mamostayê zanîngehê û şareza di peywendiyên navdewletî de bikim. Li stûdyên me li Duhokê di digel me de bîtin. Birêz Doskî, dem baş. Derçûna McCarthy wê şêtin yanî bibîte berbestek, asteng li hember pêşveçûnên Joe Bidenî di navxweya Amerîka û dervey Amerîka? Belê, zor spas. Tekîd teban teban yanî demokratî bo yekemîn car ev tu zanî nêzîkî 10 sala ye sêyemîn girîngtirîn desthilata Amerîka ji dest da. Ew jî pêşî wê jinek bû gotine Nancy Pelosi dewrekî gelek gelekî karîger û giring gêra teban siyaseta Amerîka de. Hem hem di êxistina Trumpî de û hem di serxistina demokrasiya demokratiya de. Tekîd tekîd McCarthy rolekî gelek gelekî giring digirit her çende ku serketina wî jî wekî dibêjin serketineka sedî sed nebû çinku Cumhurî zor zor zeîf derê xistin, Cumhurî zor zor derê xistin ke gelek duberekiya di nav de hey ku eve dê mişkilê çêketin meselen hem sanahî Cumhurî bi xwe bi xwe jî neşên wekî dibêjin mewqifekî û terkîzê ser şerê demokrata bikin be dîsa eynî wextî jî de dê wel McCarthy jî kin ku keseke rastî balans de û kesekê nerm e ku wekî û bes karizma karizma wî û û karakterê wî bi quwet e bes dibe li wî jî kin ku ew jî bi wî şêwazê ew teqdîr diketin Metirsiyan derfetê siyasetê digel demokratiya neşid biket ev e. Ji ber hindê tekîd tekîd yanî bes ez çi bêjim na ev ev her du hûkarê me behs kijîn di pitir hamişê karî de te Bidenî û ew zextê Bidenî û demokrata teweqeh kir cumhuriya Wekî wî nabitin ku wekî cumhurî hemî êk ban û yekem wekî dibêjin tu zanî piştî 15 dengdana proseyê dengdanê û sebeb jî cumhurî bûn ne demokratî bûn McCarthy nehate hilbijartin. Yanî ew zextê wî jî teweqeh kir bi wê quwetê û bi wê kartîkirinê nabite ve. Doktor, piştî 15 caran gerên hilbijartinan li dawiyê McCarthy şiya bibîte Serokê Civata Nûnerên Emrîka. Yanî bi vê lawaziya komariyan di nava civata nûneran de ku yek deng nîne, pertewazeyî dijayetî nav êk û du de heye. Dê şên yanî bibine rêgir li hember pêşveçûnên Joe Bidenî di navxweya Emrîka, li dervey Emrîka yan jî lêpêçînê ji karên Joe Bidenî bikin weke McCarthy dibêjîtin Li ser vekişana Emrîka li Efxanistanê, belavbûna Covid 19ê, peywendiyên Emrîka û Sînê. Tekîd dêşê, tu zanî desthilat e, ev desthilat desthilateka wekî min gotî nahiya destûrî ya yekê bes nahiya kartêkirinê wextê serok an serokê dewletê li wê rê nebin serok McCarthy dibite dê bite serok tekîd dê tesîrê ket û tekîd jî dê karê Bidenê gelek gelek zehmettir lê ketin û tekîd jî McCarthy bi xwe jî yanî êk ji wan hokara ew bû ke ne cumhuriya mesela nêzîkî 20 kesa hebûn grûpeka cumhuriya bû deng neday ev bû Ke hinde projeyê gelek gelekê tund taybetî dijî Bidenê wî qebûl nedikirin. Nike bi wî şertê qebûl kirî qebûl kirî dengî bidene ku wan proja bi cih bîn teve. Ji ber hindê ber hindê tekîd dê karê Bidenî zor zor zehmet ketin û ev du salê dibêtin jî bi rastî salê gelek gelekê zehmet in bo Bidenî û taybetî di mesela teşrîatê mezin de tu dizanî çînku gelek gelek Bo nimûne doktor dê şêt rêgiriyê ji çi karê Bidenî biketin doktor? Yanî çi hewlên Bidenî di nav xwe ya Amerîka taybet li dervey Amerîka em behs kin yanî ji bo Rojhilata Naverastê dervey Amerîka girîng e. Amerîka bi qursayî taybet li Herêma Kurdistanê heye li Iraqê heye. Dê şêt yanî çi Joe Bidenî biket ku neşêtin? Tekîd. Aha. Yanî pisyara te rastî geleka cihê xwe de bi rastî jî tekîd kar têkirineka geleka mezin ket. Dê wel demokrata ket ku pitir hizra xwe bikin de cara hizra xwe bikin berî biryareka gelek geleka kar têker bikin ser Rojhilata Navîn bi taybetî. Li Herêma Kurdistanê, li Iraqê û Rojavayê Kurdistanê. Mana wê ev e wez'e dê wekî xwe mîne heta întîxabatê di Emrîkê 2024 ê têne kirin. Cumhurî tu dizanî pitir siyaseteka hicûmî ya hey, pitir siyaseteka wa hey. Bes şertekî jî hûn dizanin Trump êk ji wa bû ku zerermendtirîn der siyaset kar kes bû bo siyaseta bo Kurdistanê. Tarîxa siyaseta Amerîka di menteqê de ji 1976 ê were. Ji ber hindê her tiştekê ew nîne bes taybetî kartêkirina mezin mezin ya vê dê ev e bit ku Biden neşê çi biryarê Başa doktor eger bi kurtî doktor. Beramber vekêşanê ne ji Iraqê û ne ji Rojavayê Kurdistanê. Doktor te behsî Trumpî kir ku Trumpî zerareka zor bi peywendiyên derve yên Amerîka dayne taybet Herêma Kurdistanê û Trump ji Komariyan bûye. Yanî serkeftina Komariyan vê carê di civata nûnerên Emrîka de. Amajeyeke bo hilbijartinên 2024 ê ku Komarî di careka dike cilewa desthilatê ji Demokratan wergirî ege bi kurtî. Wellahî me'el-esef Biden serkirdayetiyeke gelek geleka zeîf a înaye derê bes dîsa demokra cumhurî jî gelek gelek duberekiyê heyin û ezma serkirdayetiye bi rastî di nav cumhuriya jî de ka çawa di nav demokratiya de bes bi rastî Emrîkî bi xwe bi xwe jî hem piştevanê di Bidenî û hem dijminê di Bidenî gelek gelek yanî eda Bidenî yê şokên û ez bêjim yanî belku şansê cumhuriya zêdetir bit heke heke şiyan ku kandîdekê bi quwet ne Trumpê kandîdekê diyê bi quwet pêşkêşî xelkê Amerîka bikin bo bo hilbijartinên bêt yê 2024 û bîrminasebe jî ev rûke ne tenê Roja hilbijartina serokê vê meclisê bû belku destpêkirina kempîna întîxabata serokê Emrîkayê jî di eynî rojê de dest pê kir bi şiklekê fi'lî heke ne nazarî jî. Doktor Beyar Doskî, mamostayê zanîngeh û şarezayê peywendiyên navdewletî li studyoyê me li Duhokê digel me bû. Gelekî spas.